به شاهنامه گویم ز وصف امید، به چون سام ارجنگ بیامد پدید. منم رستم زال، منم کیقباد، منم بختیاری، منم لرنژاد. خروشید و جوشید رگم پر ز خون، منم تخت جمشید، منم بیستون. Çima Sarlak hat kuştin? Îro di merasîma cenazeyê wî de çi kevîmî? Cenazeyê Omîd Sarlak li Elî Guderz parêzgeha Loristanê hat veşartin. Beşdaran li dijî Elî Xameneyî dirûşm hewar kirin û dîsan dijberiya xwe hember ev ê desthilatê kirandin. Ev sorta ji ber şewitandina wêneyê Xameneyî di bin îşkenceyê de ji aliyê pasdarên Komara Îslamiya Îranê ve hat kuştin. Cenazeyê Omîd Sarlak xortekî ji Elî Guderziya parêzgeha Loristanê roja yekşemê sibehê li nêzî Stadyuma Arselan Gudarziyê hat dîtin. Elî Esadullah serokê polîsê Elî Guderzê got ku bal cesedî çekek hatiye dîtin.